Polîsê Amsterdam û rêveberiya Muzexaneya Singer Laren ya li rojhilatê Amsterdam dan zanîn ku di navbera Yekşemê û Duşemê de tabloyê hunermendê dîrokî yê naskirî Van Gogh ji muzexaneyê hatiye dizîn dema ji ber belavbûna vîrusa korona muzexaneya girtî bû. Rêveberê Muzexana Singer Laren dibêje. Ez li vê derê me da ku ji we re rabigihînim ku şeva borî karê diziyê pêk hatiye û tabloyê Van Goghî Baxçeyê Qeşey lê Nwîn ya bihara 1884ê hatiye dizîn. Tablo yê Muzexana Gronîkî ye. Ew bû pêşengeh û li demekê li dev me bû. Ez û saziya Singer heybetî mayne û dixemgînîn. Ev ne diziya yekê ye ji muzexaneya Singer Laren tê kirin. Sala 2007ê jî pênc parçeyên din yên hunerî ji baxçeyê peykeran di nav de peykerê bronzî The Thinker yê ji karê hunermend Auguste Rodin hatibûne dizîn.